وزیر کار دروی ترکیه حقان فیدان سه وزیر حکومت وگوهیز کشاندن انقرای وزیر کار هندور وزیر پاراسنه وزیر کار دروی لبروان ایریشی خاکا باکور و رجلاتی سوری کرد که اوجی پرچه کی اوی ولاتیه بی کو یک گوتن جوان وزیران درکوه فیدان ایکو قط بحث آشتی و آرامی نکر گفا ایریش و داگرکری لباکور و رجلاتی سوریه خوار هر وکی سالن بره دیسا هیزن سوریا دموکراتیک به توان نراست توانبار کرد وی گوت کو قصد ناخوازه پیمان ده آدار جیب به هر وکی فیدان دبیجه اگر کو اف پیمان هان برحتی بجی نبه و بدار زوره بجیبینن Birliğinin de yaptırımlara muafiyet sağlama konusunda Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Hakan Fidan îro dîsa berê xwe da Bakur Rojhilatê Sûriyê gefên êriş û dagirkirinê xwar. Çavên xwe girt, devê xwe vekir, gilêz bi ser devê wî ket û çi hate ber devê wî got. milyonlarca Suriyelinin ülkelerine geri dönmesini mümkün kılacak koşullar. Îro Wezîrê Karên Derveyê Hikûmeta Veguhêziya Sûriyê Esed Hesen Şeybanî li Tirkiye bû. Di hevdîtina Hakan Fidan û Esed Şeybanî de çi hate niqaşkirin nehate eşkerekirin. Etnik ve mezhepsel grupların artık kucaklaşma zamanı gelmiştir. Piştî hevdîtinê Fidan û Şeybanî li Enqerê civîna çapemeniyê darxistin. Di rojeva Fidan de li ser navê çareserî, aştî, xwişk û biratiyê tiştek tinebû. Bereva jî ji nû ve gefa êriş û dagirkirinê hebû. Fidan carek din îdia kir ku piştî peymana dehê adarê û pêvajoya ku Tirkiye bi rêve diçe li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşketinekek û baweriyê bide tune ye. Beyanında bulunduk. Kendileri de bu konuda memnuniyetle kabul ettiler. Şu anda Türkiye'nin Wezîrê Tirk mînak û werîsê xwe qetan dibe dijminatiya xwe li dijî Kurdan jî nikarbû veşîre û tiştên ku qesedî û rêveberê xwe ser qet negotine bilêv kir. Tevî ku qesedî û rêveberiya xwe ser gelek caran ragihandine ku ew dixwazin peymana dehê adarê pêk bînin û ji bo beşdariya nava artêşê û saziyên hikûmetê hin şertên xwe yên maqbûl û demokratîk eşkere kirine lê Wezîrê Tirk Fidan vê yekê jî bereva jî dike û ha dibêje. Konuştuk. DAEŞ konusu, PKK konusu, YPG konusu. Özellikle DAEŞ'la mücadele konusunda neler yapılması gerekiyor? Hin pêşketinê ku êdî em nikarin teḥemül bikin hene. Divê hûn dawîl vê polîtîkayê bînin. Ji herêmê wê hinek werin rêxistiniya we dewam bikin, ev yek jî wê hem li dijî Kurdan be û hem jî bandorê li tevaya Sûriyê bike. Li bendêne ku pêvajoyên li Şam û Enqerê ji bo berjeweniyê xwe bi kar bînin. Rêveberiya YPG divê dest ji polîtîkaya demqezençkirinê berdin. Ew tevlheviya ku ew li bendêne wê dernekeve. Ger derkeve jî wê weke ku ew dixwazin encamê nede. Fidan ê ku her diçe asta gefên xwe zêde dike gotina birayên Kurd jî ji bîr nake û dibêje divê êdî li pêşiya pêşeroja birayê me yên Kurd nebin asteng. Em miniyeta baş nêzîkê pêvajoyê dibin lê em qurnazên we jî dibînin. Tirkiye li herêmê li pey dagirkirinê nîne. Lê dema ku fikarên me yên ewlekariyê neyên pêşwazîkirin em jî nasekinin. Di daxuyaniyên Hakan Fidan de ku serî heta binê ev xwarin bû, nîşan dide ku pêvajoya Tirkiye jî bi xeteriyan re rûbirû ye. Ew weke nûnerê kontra û berdevkê kesên ku hewl didin pêvajoyê têk bibin, nêzîkatiyan wan nîşan da. Etnik ve mezhepsel grupların artık kucaklaşma zamanı gelmiştir. A rast armanca hevdîtina Fidan û Şeybanî têkbirina pêvajoya agirbestê û danûstanî li Sûriyê. Vê daxuyaniya Fidan careke din eşkere kir ku Tirkiye naxwaze Sûriyê çareserî pêk were û rêveberiya xwe ser beşdarî civînên nav neteweyî yên ji bo çareseriyê bibe.